وەک ئەحمەدێ خانێ دە هەلبەستێک خۆدا وەگوتی شەرها خەمێ دیکن فەسانە زینێ و مەمێ دیکن بەهانە نەخمێ وێ ji perdê derînim zînê û memê ji nû ve vejînim. Tirba fîlozof û wêjekarê Kurd yê navdar Ehmedê Xanê li bajarokê Bazı da agiriyê ye. Li gor jêderên dîrokê ew di navbera 1605 û 1705 da jiyaye û ew bi eslê xwe ji gundê Xana Culemeriyê ye. Lê piraniya jiyana xwe li Qesra İshaq Paşa wek şewirmend derbas kiriye û di nava 55 sala da kesayeteke pir alî û bêhampa ava kiriye. Yek ji berhemên navdar wekî Memozîn piştxwehiştiye. بله یعنی از خو خلقی و داریم حوالی من جی داری هاتن حوالک به دوی یعنی میوانک به دوی هم بینن اولی سر تربو احمد خانی شیخ احمد خانی بشترا قصر بعلول پاشاوان دوینا بگرین احمد خانی بو خلقی بازی دی خو یعنی هم آلی اولی لی اولی زیتر یعنی آلی ادبی جی یعنی جو کردبونای ملت لی زانه و خودی درد که یعنی زانه کو عالمه که جمعه زانه که جمعه فیلسوفه که جمعه Dîrokzan İbrahim Sungur behsê piraliya kesayeta Xanê kir û got ku ew dikarin vê dewlemendiya Xanê di berhemên wî yên ronakbir da jî bibînin. Eger em ji berhemên wî bixwazin dersekê wergirin, ûldar ji berhema wî ya eqîda îmanê dikarin têra baweriya xwe nexşeya rêya xwe ya baweriyê jê derexin. Eger kesek bixwaze wekî geştiyar dikare ferhenga destî ji nûbiharê rake. Eger kesek neteweperwer em bêjin siyasetmedar dixwaze nexşeya rêya xwe xwaz bike dikare ji mem û zînê hemû tiştê xwe yê siyasî û wek nexşeya rê ji mem û zînê derixe. Mem û zîn mîna manîfestoyekî ye. Dîrokzan İbrahim Sungur dibêje ku Xanê beriya sedan salan jî heman pizgirêkên Kurdan aniye ziman û got ku û di berhemên xwe da behsê pêwistiya tifaq û yekîtiya gelê Kurd kiriye û wek sedemên êşên netewên Kurd netifaqiyê nîşan dide. Ehmedê Xanî di dûrhêlekê wisa da jiyaye ku hestên neteweyî hêdî zîldane, ajerdane derketine ser rûyê axê. Ez dibêjim ku Ehmedê Xanî siyasetmedariya xwe ji Mîr Mihemed ranekiriye. Bereva jî Mîr Mihemedê pirbela siyasetmedariya xwe, çalakiya xwe ya siyasî, tevgera xwe ya siyasî ji hest û ramanê Ehmedê Xanî rakirine. Xanê ku ji bilî Kurdî, Erebî, Farsî, Osmanî dizanî hemû berhemên xwe yên naskirî bi Kurdî nivîsandine. Yani euro dünya hatiye nasıl ali filozofiya, ali nivîsên xwe, yani bu me Kurdan çend sal pêşî çi gotiye û çi nivîsiyem niha jî wextê dixwînin jê fehm dikin. Yani zamanekî xerîb bi kar nayîniye. Yani em xwe şanaz dibin û ji tirwayê vê derê ji milletê me ye. Xanê ku bi aliyê xwe yê edebî, fîlozofî, netewperwerî û oldarî ve hatiye naskirin, her sal hejmarek zêde rûnişvan û gerok serdana tirba wî dikin û dua dikin. Ehmedê Xanî erê mensûbê terîqeta Neqşibendiye. Lêbelê kesayetiya Ehmedê Xanî ya sereke neteweperweriye siyasete. Ji ber vê çendê dixwazin Ehmedê Xanî aliyê Ehmedê Xanî yê siyasî neteweperwerî qels bikin ji ber Kurdan winda bikin. Yani wek ihanetekî ye ji Ehmedê Xanî ra tinê şêxîtî. Eger mirov bêje şêxe şêxekî mezin e. Eger mirov bêje siyasetmedar e siyasetmedarekî mezin e. Eger mirov bêje em ji şûreşger e Ehmedê Xanî di gelê qadan da şûreşên mezin kirine bi cîhanî ne. Hêjeyê gotinê ku Xanê di nava emrê xwe yê Kurd da berhemên wekî nûbihara biçûk, eqrîdaya îmanê, memozîn û dîwana helbesta li pişt xwe hiştiye. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Agirî.